Çaxo demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 û li ser weşana me ya zindî Bûyer Erebî silavê xwe da li we bin, bi çi awayî û bi çi şêweyî hûn li me guhdar dikin û bi xêr û xweşî hatin. Bernameya Çirûskên Rojiyê xeleka du dua digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo bi xêratina Seyda dikin û dest bi xeleka xwe jî dikin. Seyda vê ara bi xêr be û bi xêrê hatin. Guhdarên delal mê dema dawî veqetîne ji bo bersivdana pirsên we heger hebin li ser numera me erdê 421 109 her wiha 101 biborin ji xwe wê her wiha li ser weşana zindî jî kesên li dervî welat eger bixwazin pirsên we hebin hûn rê bikin em ê ji cem xwe jî qeyd bikin bersiva we bidin li ser WhatsApp jî hûn dikarin rê bikin pirsên xwe li ser numera 093 82 80 81 4. Zîbora bim li pişt maykeya Îmad Xelif hevkarê min jî Lorîn û Avan. Em ê dest bi xeleka xwe jî bikin wek do jî me behsa pêşwaziya Hîva Remezanê bikin. Îro me çawa nexşe bikin yanî em ê çawa bixetitînin ji pêşwaziya Heyva Remezanê. Seyda rê û rismên wê gelo mirov çawa karibe nexşe bike yanî nexşandinê di heyva Remezanê de bixetitîne ji heyva Remezanê rê û rismên wî gelo wî çawa bin? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala rojiya me we tev de qebûl bike inşallah û ji me û guhdara teva. Taban me got wextê ku insan muhimmek li pêşiya yî na hebe Divê hedefê xwe ji vê di vê muhimê de divê hedefê xwe deynê. Eno ez ê di vê muhimê de ez ê çi pêk bênim, çi tehqîq yanî biheqîqênim. Fe bêşek ewelen eno Xwedê Teala wextê Xwedê Teala di Quranê de dibêje Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum Tetteqûn. Îzen leallekum lealle yanî ino tê bigihê de. Belê. Fe el hedef îzen hedef ji Remezanê ji rojiyê hedefek jê heye. Ino ne bes wilo ebeth rojî ino yanî leyse leyse lillahi hacetun fî en neda'a ta'amena ew şerabena. Rast e. Xwedê Teala ne bi hacetî ino em dev ji xwarina xwe û ava xwe biqerin, ew dev şehwa xwe biqerin. Welakin dibêje me rojî bigirin ji bo ez bigihim armancekî, ez bigihim hedefekî, ez bigihim e tiştekî pê biheqênim. Fe ewelen di însanê bi rojî divê hedef ji xwe re bixetitênê. Yanî انه مثلا تحقيق هدف او تحديد هدف a baş انه انسان deynê destpêka Remezanê انه di vê Remezanê de ez ê çi bikim. Tamam. Ana mesela em bêjin talbê bekalorya ew talbê medresê imtîhanat ve çend rojek dî imtîhanat in ew piştî mehek dî îla axirî. Fe ji niha de ji xwe re dixetitênê eno bernamecekî dideynê ji bo xatirê wî hedefê xwe pêk bênê. Fe ji me tê xwestin însan heme weke dibê talib el heq û talibet heyatê de divê te çi het muhime het pêşiya te wek heyva Remezanê. Fe ewel şî yanî bihewlêne eno te hedefê xwe deynê destpêka Remezanê ew heta berî Remezanê. Yanî Em em aniha ev mijara me ev gotina niha em dişexilin ev piçkî miteexir e. Rast e. Ji ber ji ber ev ev gotin divê berî Remezanê werin gotin. Yanî wek ew ê ku wek Şêx Fethî Safî rehma Xwedê lê bê wextê go ser terbiyeta zarokê go yek yek nûke go go pîreka wî rehet bû bû zarok çêbû Û raştiyê de çilo çêbû anî ji şêx re. Gotiye de gova ana zarok nû çêbûye ka ji min re ez çi bikim? Gola te miteexir hatiye. Go çilo miteexir e? Ez dibêjim te nû çêbû me aniye. Go berî wextê ku tu hê diyayî bênê gerek te hatibane. Yanî îxtiyara diya wî ne wê ekisê netecê wê ser zarokê yanî. Ino pîreka salih bê Diya salih bê ekîd wê zarokê salih jê derkevin. Fe em jî em piçkî miteexir in yanî. Welakin weke divê destpêka wê naye inşallah em karin tedarûk bikin. Fe ewel me got. Ew hedefê ku tu dixwazî pêk bênî bere bere nivîsandî be. Ji ber tiştê nivîsandî bêhtir yanî mero dişecihêne ku mero pêk bênê. Yanî meselen ez ê hedefekî ji xwe re deynim, hedefê min ji rojiyê ez wek me gotî Xwedê gotiye leellekum tetteqûn. Îden ez dixwazim di vê heyva Remezanê de ez bibim însanek mutteqî. Yanî etteqwa teban tarîfê wê ne gelek hene. Îmamê Elî tarîfekî de gotiye, Tarîf etteqwa huwa el-xewfu minel celîl wel-emelu bit-tenzîl wel-rida bil-qelîl wel-îstidadu li-yewmir rehîl. Îden el-xewf minel celîl ino tirsa Xwedê meror hebe. El-îstidad li-yewmir rehîl Haziriyê bike ji roja qiyametê re. El-rida bil-qelîl wel-emel bit-tenzîl tu bi Quranê bike îla axirî. Fe ez dixwazim ez teqwa ez canibi teqwa û canibi teqwa gelek muhim e. Yanî bi sedê ayeta ser vê mesela teqwa hatina. Fe insan wextê ku teqwa pêk anî, teqwa ino insan giha derecekî yanî bilind li cem Rebbil Alemîn yanî. Bijî nav insanekî teqî yanî. Temamen. Fe ez dixwazim ino welew ez negihim wê derecê jî welakin ez dixwazim ez muhawele dikim ew ez dixwazim wek Îmamê Şafiî dibêje eteşebbehu bis-salihîne we lestu minhum fe inne teşebbuhe bis-salihîne felahu. Yani ji xwe wextê Îmamê Şafiî ne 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 ji salihî ne bê naxwe kî ji salihî ne ye. Ekîd tewadua wî ne ye. Fe ez dixwazim teqwayê pê bigirim ez ê jê re bixetitênim. Ino çi min nêzîkî Xwedê Teala dike. Îmamê Ibn Ataillah Sekenderî di kitêba El Hîkem El Ataîye de dibêje, dibêje dibe îza eradte en te'rife meqamek unzur fîme eqamek. Heger tu bixwazî tu zanibê meqamê te li cem Xwedê çi ye, meyzêne di dinyayê de meqamê te çi ye. Eqamek yanî ino heger tu emelê te salih e, tu di qenciyê re dibûrênê, zanibe li cem Xwedê jî cihê te bilind e. Ema wextê bilekis bê, zanibe ku meqamê te li cem Xwedê kêm e yanî. Fe meselen me got hedef canibi teqwa. Însanek dixwaze hedefê deynê Tixyîr, Ez dixwazim tiştin min û em heme adatê ne baş li cem me hene. Ez dixwazim ez tixyîrekî bikim di adatê xwe de. Guhertinekî rast. Guhertinekî. Fe ez ê binivîsênim û ez ê bihewlênim. Eno min zî çi adetê min ê ne baş hene ez ê bixeyrênim, ser wa bisekinim, ez ê bihewlênim. Xaseten heyva Remezanê yanî heyva tixyîrê ye. Firsetê jî. Firset e, medrese ye yanî te xwe tê de biguherê ew tiştê adetê ne baş. Meselen em bêjin ji bo xatirê taban ber ehdaf hindik bin. Ana meselen wek ana me sê hedef danîne. Wextê tu va her sê hedefa tu pêk bênê gelekî baş e. Yê meselen me got teqwayek, texyîr adetê ne baş do, a sisiya îltîzam. Ino meselen ez mêja xwe de muqesser im. Beriya Remezanê wela min mêj hinek dikirin min hinek nedikirin. Min diexirand. Ji ber yanî weylun lilmusellîn ellezîne hum an salatihim sahun. Îzen meantu tişkî ne baş e ez ez mêja xwe biexirênim. Efdalul e'mal qale es-salatu ala weqtiha. Wellahî ez mêja xwe ez ne di wext de dikim. Fe ez ê di Remezanê de mucerred bo wext ewweliya wext azanê re ez ê Û ku ez karibim ji xwe ku mizgeft hebe vekirî be, ez herim mizgeftê bi cemaet ji xwe fedla wê ne hê meztir e. Yanî ez xwe bielimênim cemaetê jî. Fe yanî bi vî şiklî însan divê hedefekî ji xwe re deyne wek me gotî ber binivîsêne a siya ehdafa gelkî li pêşiya xwe teşeub neke zêde neke temam e. Yanî sê hedef ne zêdetir bihedidêne û bihewlêne ku vana pêk bêne. Belê. Ez ê bînim bîra guhdara kesên li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 bernameya Çirûskên Rojê yê û li me guhdar dikin Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq Li hundirê stûdyoyê bi zindî em bi we re ne ji xwe xeleka me jî ya duyemîn e. Mijara me jî li ser mirov çawa nexşandinê bike di heyva rojiyê de yanî mirov textît bike ji bo pêşwaziya heyva Remezanê û karê xwe di heyva Remezanê de. Ji xwe sêda ji me re em derbasî mijara xwe jî bibûn ku mirov çawa û armancan ji xwe re deyîne mebestina ji xwe re deyîne. Lê sêda car caran. Însan di navbera xwe û Xwedayê xwe de kêmasî heyî, qelsbûn heyî. Yek ji wan berî ana jî we anî ser ziman, mesela pêkanîna ji xwe nimêjê û di dema wê de. Ev jî tiştek ku mirov yanî raste xwe digîne Xwedê. Gelo yek ji wan tiştê ku we anî jî teshîh yanî serrastkirina gelek tiştan li mêj û tiştên dijî. Gelo mirov çawa di navbera xwe û Xwedê de wan tiştan sererast bike, bi çi awayî? Taban hedefek ji Remezanê û ji rojiya Remezanê ev meha hene her sal tê ji bo ew eleqeta ku însan eleqeta wî bi Xwedê re wextê ku înhîraf ketiye de dûrketin çêbû te divegerênê te divegerênê ser riya rast û riya rast metlûb e çima nê însanê misilman di her rikaetekî li mêjê de suretê Fatihê dixwînê Dibêje Îyyake na'budu we îyyake nesta'în ihdina s-siratal mustaqîm. Min bêne ser riya rast. Dua dikê. Fe ev Remezan tê ji bo xatirê me vegerênê ser riya rast. Taban Telefonek ji me re heye Seyda, telefona xwe jî bigirin ji bo zêde nerawestin. Elo êvar baş. Êvar baş û qisûrê efû bikim ji texaliya we qut kir. Ser sera ser çava. Remedana we wa hemû guhdara Gelekî spas. Navê te bi xêr xwe min? İlham. İlham ser çava. Gelekî. Ez nêzîkî Camiya Farûq. Ser çava kerem xweşka İlham. Spas. Zanim pê taliya wê na wan bersifê didin bes min got ez sual bikim ca ser kêfa xwe nê Kerem bike. Fitir îsal çi qêsin û berê digot piştî 15 rojîye mirov dima çi pê vê mirov ewila rojiyê jî bide û saeta we xweş. Ser sera û ser çava wê bersiva te di dawiya xelekê de bê dayîn xwişka İlham. Bînin bîra guhdara ji bo wî pirsên we jî çi kesê ku hebe bixwaze pirs bike. Me dema dawî ji xelekê veqetînin ji bo wî bersivdana pirsên we jî çi li ser WhatsApp be, çi li ser xeta erdê be 429 101. Her wiha li ser weşana zindî ji Bûyer Erebî em ê vegerin mijara xwe bi Seydar ku çawa mirov di navbera xwe û Xwedê de Ew tiştê kêmasiyê ku hebûn û ne ne tiştên sererast bikin, seyda jî em ê vegerin ser nuqtaya ku gihabûyê bi. Yanî teshîha elaqetê di neqebîna însan û Xwedê Teala de ewelen niyet jêr divê. Ino min niyeta xwe safî xalis kiriye ji bo Xwedê Teala. Belê. Tiştê ez bikim ya Reb ji bo îlahî wek şiarekî yanî ez ji xwe re deynim îlahî ente meqsûdî we rîdake metlûbî ya Reb tu mexseda min î û razîbûna te hedef ji min re ye. Fe divê însan ewel şî niyeta xwe bisehhênê dilê xwe safî bike bi Xwedê Teala re. Ew nexweşî û weke dibê tiştê ew ê batinî qelbî meselan xîbe û hesed û wana jê derxê. Şewa eva jê derxînim. Temamen. Belê. Ez ez wana wan nexweşiya jê jê derxim û ez tiştê ya Rebbî tiştê nerazî ez nakim tiştê tu razî bike ez ê qeder el imkan weke dibê la yukellifullahu nefsen İlla wus'aha. illa wus'aha. Ittaqullaha mastata'tum. Temamen. Yani heta ji mero were mero niyeta xwe bi Xwedê re safî bike. Adî dua tewbe ino insan li Xwedê vegerê Yani wek me me got ino insan heme gunehkar e welakin ê baş ji wa gunehkar e ê ku li Xwedê vegerhin. Fe wextê ku te bi Xwedê Teala di hedîsa qudsî de digotiye İza zekereni abdî fî nefsîhî zekertuhu fî nefsî ve in zekereni fî mele'in zekertuhu fî mele'in xeyrin minh ve in etanî yemşî eteytuhu herweleten. Xwedê Teala bi bas ser ser te ser me ro de tê. Celle Celaluhu. A. Fe wextê ku niyeta te safî bû û te tobe kir, Xwedê Teala taban deriyê tewbê vekiriye. Xwedê Teala hiş tewabîna kiriye, hiş kesê ku bil bilekis ew gunhê ku kirî wextê ku niyeta wî safî bê û tewba wî weke dibê sadiq bê, tewba nesûh bê, Xwedê Teala gunhê wî ê berî hingî wê jê re kê hemî hesenat cem Rebbil Alemîn. Asisiya di di teshîha niyetê de ew elaqetê bi Xwedê Teala re ino însan xwe bielimêne ser îxlasê. Ino ez wextê ez tişkî dikim ez nedikim ji bo xatirê xelk ji min razî bibin. Ji ber ku wextê ku razîbûna xelkê ji te re mexsed bê ti ecir ji te re nayê. İnnemel a'malu binniyat. Ino ana îro tu ji mala xwe derdikevê wextê tu diçê şolê xwe tu dibê ya Rebî ji bo cihê te ez diçim ji bo rizqê zarokê xwe bênim. Ew karê te çend wext derbas dikê hemî ji te re îbadet e. Hemî ji te re cîhad e. Ez çim wacibekî eda bikim, ez çim eza birakî xwe, çim serdana nexweşekî, çim ziyareta mirovkî xwe. Ev heme wextê hedefê min ez diçim ji bo te ez diçim, ji bo cihê te ez diçim ya Reb. Em xwe bielmênin ino em tişta ji bo Xwedê bikin bes. Ji ber ku wextê ku tu ji bo xeyrî Xwedê bikî, rida'un nas gaya la tudrik. Tu nikarî xelkê razî bikî. Ema wextê ku te Xwedê razî kir, Xwedê Teala wê ji te razî bibe ku te ji bo Xwedê kir û wê Xwedê Teala xelkê jî ji te razî bikî. Belê. Belê Seyda me dîsa ji bîn bîra guhdara heger pirsên we hebin li ser weşana zindî bûyer erebî di xizmeta we de yê kesê li hundirî welat yên li dervî welat ji xwe mijara fitrê wê her rojane yanî ez bawer im wê ev pirs bên ji xwe li ser WhatsApp jî 093 82 80 81 4 yên li dervî welat dikaribin pirsê xwe rê bikin ji me re em ê dema dawî veqetîn ji bo bersivdana pirsên we bernameya çirûskên rojê Seyda Mela Evdilkerîm Hecî Silêman li hundirê stûdyoyê Ev xelek zindî ye, rojane li benda me bin demjimêr 5 û ribek wê ev bername berdewam be hetanî êvara eydê. Guhdarên delal, mijara me îro ji xwe li ser textîtê yê ku mirov çawa di heyva rojî de dema xwe û hemû kar û barê xwe jî bixetitîn jê re. Lê seyda di çi karî de însan kelem tên pêşiya wî na, eqeba tên pêşiya wî na, zehmetî bi mirov derbas dibe. Zarokê gava dimeşê dikeve gavek di duwasiya heta ku û tiştên hene mirov mijûl dike li ser wî karê ku ez bixwazim meselen îbadetekê bikim. Tiştên hene dema me yî ana di mixabin pir in ew tiştana ku mirov mijûl dikin. Televîzyon û mobayl û civat û gelek tiştên bo. Ê gelo gelo mirov çawa karib van tiştan yanî bindest bike? Mirov karib çawa tehakûmiyê bi van tiştan bike? Hem tiştê ku mirov yanî ew kelemê li pêşiya mirov hem jî tiştê ku mirov mijûl dike dinyayê. Taban berî wêne hezirî jî re divê wextê ku mero nexwaze bikeve ew kelem werin pêşiya mero. Meselen ez ji xwe re ez cedwelekî çêbikim. Bêmane wextê me got nivîsandî hazirî. Meselen bernamcê min heye ji fetra sihûrê dest pê dike, fetra me rod rabê beriya fecrê. Ew ew bernamcê sihûrê yanî maalesef ne ji bo xwarinê tenê ye. Ew ne wextekî mubarek e, wextekî yanî giring e ino însan rabê tê de û ji Xwedê re ji Xwedê bixwaze û ji Xwedê re taetê bike, dua bike, meselen Quranê berî wê ne bernamcekî ji xwe re deynê di fetra sihûrê de. Piştî sihûrê bû fetra piştî fetra fecrê, ew piştî fecrê. Piştre biroj Bernamcê min heye. Beriya iftarê. Beriya iftarê ez ê rûnim meselen wirdê min heye Quranê. Ez ê wirdê xwe bixwînim. Ez ê bixwazim wilo civatekî bi îtîbar beriya fitarê aîle tev de digihê hevdu. Zarok, zarokê te. Malbata xwe. Ebeden ji ber wilo divê bernamcekî mero ferdî jî hebe, hino şexsê tê binefzênê di Remezanê de û bernamcekî te cemaî jî hebe. Ino ji ber wextê bi cemaet bê bêhtir me ro dişecci'ê û bêhtir wê nacihtir bê yanî bernamec. Bereket jî tê. Bereket bêhtir yedullahî me'el cema'a. Fe wê bêhtir yanî intacê wê hebê. Fe beriya fitarê wextê iftarê Ino aîle tev de rûnê û belkî di xeyrî di Remezanê de ev ev tişt ne der derfet nîne wilo. Fe tu tu rûniştî piştî iftarê piştî iftarê meselen bernamcê min heye di bernamcê min de ino ez herim mêja terawîha meselen qiyam ev qiyam Remedan yanî men qame Remedane îmanen û ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Fe ji ber çi? Ji ber însan di rojiyê de bêhtir muheyye e ino ji guhertinê re û Zurûf jî muheyye in. Belê. Fe bernamcê min îzen Qur'ana me heye, zikrê Xwedê Teala heye, ez ê bernamcekî ji silet rehm re deynim. Meselen ê min wilo xatîrek hate min meselen ez ê her roj Di Remezanê de ez ê telîfona bi îtîbar hezir jî heye ji bo mesela korona ez ê îro di bernamecê min ê îro de ez ê bi xwe yê xwe re bişexilim mesela. Sibe bi metkê xwe re, sibe bi piştre bi anê bi apanê xwe re, bi xalanê xwe re. Ez ê wilo bernamcekî silet rehm ji xwe re deyînim. Ev na ji bo xatirê yanî bernamca min herê serî. Ya dî ya ya dî jî el îstîdada nefsî ya ya cesedî divê însan xwe hazir bike. Taban wek me gotî berî Remezanê jî û esnayê re meselen berî Remezanê berî bikeve wextê fecrê de yanî baş avê vexwe. Ev na alîkariya te dike yanî. Sihûra xwe biexirêne. Nexe yanî meselen hinek dibê berî em razin em ê bixwin û narabin. Doh yekî wilo ji mir digot. Saet 12 dixwin û na nema dirabin. Ew wextê sihûrê yanî wextekî mubarek e ji dest xwe dibin yanî. Fe ji bo xatirê ez va kelema ez yanî ez nekevimê de ew va pirs ji pêşiya xwe bidim alîkî divê wek ez cebha cem xwe ez qewîn bikim yanî cebha xwe ez qewîn bikim ji ber çi Xwedê Teala dibêje dibê Wallahu yurîdu en yetûbe aleykum ve yurîdu ellezîne yettebi'ûne şehewat en temîlû meylen azîma fe wê bikevin wextê ku tu li pey gotina Xwedê neçe û ewamirê Xwedê Teala tê bikevê şaşîtiya de. Taban di heyatê de ew niha xaseten meseleyê ev wesail çêbûne meselen mobayl. Bihewlêne qeder el imkan ino enternet li cem xwe ez kêm bikim yanî. Meselen ew istimala mobayl yanî ne daruret bê yanî meselen berî hingî sê saetan min istimal dikir ez bihewlênim bibê saetek meselen di rojiyê de. Ew illa darure bê ez nerajimê de. Yanî ez nerabim ez bê wela ez ê wextê xwe derbas bikim roja xwe bi bi mobayl re. Yan bi xewê. Temamen yanî. Yanî li vir gelek mesele gelek muhim e. Yanî heta hinek ulema gotiye wextê ku roja xwe di Remezanê de tu bi tu bi gunehar derbas bikî heta hineka gotiye ew roj ew rojî ne meqbûl e. Divê tu qeza jî bike yanî qeda bike yanî. Mesela televizyon, sohbeta yanî mero mijûl bike, mero dûrî Xwedê bike ev temam. Nefsa te, şehwa te yanî tu bihawilên eno tu tehekumê pê bike, tu dabit bike. Ji ber ku ennefs emmara bisû yanî. Ji xwe Seyda hêdî hêdî em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Bernameya Çirûskên Rojiyê rojane li benda me bin. Demjimêr 5:15 bi dema Qamişlo. Ji xwe Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq rojane wê li bin xizmeta we de be. Ji bo pirsa xwişka Îlham jî em ê bersiva wê bidin. Piştre em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Xwişka Îlham digot Zekatul Fitr çiqas keye û dibêjin berî wê 15 roja bidin yan jî li kengî de bi. Yanî ji bo dema wê û miqdarê wê. Miqdarê wê îsal hedidandina 10500 wereqa. Ev ji kêmanî yanî eqelle teqdîr. Wextê ku mero karibe yanî heta sê û nîva jî ê ku bêhtir pêr hebe pênca jî bidê. Ema eqellê wê ne 10500 karê ji roja ewil Remezanê ve bidê yanî. Caiz. Belê. Û heta axir hedê wê jî ji xwe. Heta beriya eydê heta berî mêja eydê. Tamam. Berî mêja eydê roja ewil ji Remezanê heta beriya mêja eydê ev wextê wê naye wextê derxistina wê na. Gelekî spas ji bo we Seyda hêviya me ji Xwedê ku hûn sûdê ji vê bernameyê bigirin û rojiya heyva Remezanê bi xêr û xweşî li ser hemû miletê cîhanê derbas bibe. Di diayekê digel Seyda de em ê xeleka xwe ji bername xwe bi dawî bikin. Kerem ke Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqebbel minna salavatana ve siyamena ve qiyamena ve cemi'a taatina. واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل اللهم إنا نسألك أن تعيننا على الصيام والقيام على النحو الذي يرضيك عنا يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.